Xwe bide mêvanê xwe Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Dem baş Mamoste Fuad, spas ji bo beşdarbûna te. Girîngiya vê civînê navbera Sergî Lavrov û Mewlûd Çawîş Oxlo de çi ye? Wê çawa bandorê li ser erdê nexasim li ser bajarokê Eyn Îsayê bike? Derencam wê çi bin? Dem baş serçava silav û rêz ji te û ji temaşevanê hêja re. Yanî hûn dizanin giringiya Eyn Îse di ku de yî yanî Tirkî dixwaze ku Eyn Îse heya Cisrê Qereqozata destê xwe xe bi vê warî Menbic û Kobaniyê qut dibin bi carekê herêma Qesedê Gişî qut dibin û Cizîrê qut dibin û bi talî wana wek dike eskeriyên dibe ketî yanî. Ev jî belkî Rûsya naxwaze veya bibe. Rûsya jî karê wê ro bi ro wek çend sal ji 2015 de hatiye wek siyaseta el el qedm tedrîcî bi erebî dibêjin yanî hêdî hêdî derbê ji xwe re bi herêmê bistîne û bike ji nîzamê re. Rûsya ev kar kir di Der'a de, Rûsya ev kar kir di Ghouta de, Rûsya ev kar kir di Hema de, di Humus de û li herêma me jî îro vî karî dike. Piştî peymana Guan û Tirka bi hev dûr kir 2019 bi hev dûr kirin 132 kîlometra û wê çaxê Amerîka xwe da alî got di van 32 kîlometra namînim lê Tirk dikevênê bera têkevênê. Rûsya qebûl nekir wan û Tirka peymanek ava kir. Anha Tirk dixwazin berê xwe bidin Eyn Îsa ji bo ne ji bo Eyn Îsayê ji bo rê bê girtin li Kobaniyê û li Minbicê. E Rûs vêya zanin. Rûs jî dixwazin ev rêya Enfor ji Tilkoçerpê bigire heya bigihê Laziqiyê dibê bibe rêke di bin kontrola rejîma Sûrî de. Yanî Eyn Îsa dora 38 kîlometre heya 40 kîlometre dûrî xeta sînorê Tirkiyê. Yanî dûrî wê mentiqa ku li hev dû kirine a ku Trump got 32 kîlometre min dayê dûrî wê yî. Fe Rûs anha ew Tirka dîsa bazarê xwe dikin. Di baweriya min de Di dawiyê de wê birêz Fuad ew ê li hev dû bikin di cîra de. Di dawiyê de wê ji para Kîjan aliyê be? Yanî rojnameya Şerq El Ewsat jî amaje bi vê civînê kiribû, gotibû ku civînekî gelekî girîng e, wê rewşa Eyn Îsayê were yekalîkirin. Pirs di vir de ew e, bajarokê Eyn Îsayê wê ji para kê be? Tirkiye yan Rûsya yan wekî xwe wê bimîne? Di baweriya min de ew ê bimîne ji Rûsya re. Rûsya wek min ji wer got ana stratîjiya wê ana li ser kar dike, dibê ev riya enfor bi rehetî giş di bin kontrola rejîmê de be. Yanî ne bes Eyn Îsa û ev herêm, rê giş heta Laziqiyê. Fe bazar ew ê di vir de çêbibe. Mumkin e Minbic jî here. Ji ber Minbic bakurî rê yê bajarê wê dora 5 kîlometre. Mumkin e Tirif'et wan bazar li ser bibe. Mumkin e hinek ji herêma Idlibê bazar bibe. Lê ev rê di baweriya min de Rûsya nade Tirkiyê yanî. Ew ê bimîne di bin kontrola Rûsya de. Vekşana hêzên Tirkî ji xalên leşkerî yanî di vê dema dawiyê de ji 15 xalan li Idlibê, li derdora Hemayê jî û li Helebê, li Morêk, li Şêrmixar, li Idlibê vekişiyaye. 15 xalin yên leşkerî ne. Baş e, Tirkiye li hember çi vedikişe? Yanî tenha behsa muqayedeyekê kir, te behsa bazareke siyasî nû kir. Tirkiye li hember çi ji van xalên ku li Idlibê û Hemayê û derdora Helebê vedikişe? Ew bazar bi debit yanî kîja herêm be heta ana nexuyayê. Bes sê çar herêm a gi Tirkî dixwaze Tel Rif'etê, herêma Şehbayê, herêma Minbicê, herêma Kobaniyê yê. Min ne bawer e ana Kobaniyê bidin ji ber gi ew jî Rûs tê de ne. Lê herêmê din mumkin e di bazar keve hesasiyeta Kobaniyê. Metirsî li ser Tel Rif'et û Şehbayê jî heye. Ser Tel Rif'et û Şehbayê û Minbicê ser van gişa heyî têkevin du rê bazara û û hêzê Tirkî ê ê başûrî enfor li herêma Idlibê gişê xwe. Şûn dibidin bên bakurî wê riyê. Ew jî û ê leşkerê ê gi bi wan ve girêdayî yanî. Ev rê stratîjî Rûs musir in ge ev rê bi hevdûv girêdan Laziqiyê bi Cizîrê ve bê girêdan bi Helebê ve bê girêdan. Ve ev dikeve hundirê bazara. Ji xeyrî vê mumkin e tiştna bidin di Rûsya di Lîbya de tenazulata meselen Rûsya bike ji Tirkan re. Mumkin e di Ermenya de Rûsya tenazulata bike ji Tirkan re. Ji ber gelek pirsgirêkê wan bi hevdû hene, hevdû girêdayî hene di gelek menatiqa de ne bes a Sûrî. We bi talî Yanî mijarên Sûrî bi yên Lîbî û Ermenî ve jî girêdayî ne. Belê belê em li hember rewşekê ne. Îro em dizanin Tirkî destdirêjaya xwe baş di Ermenya kir û alî Ezerbaycanê kir û ew mentiqe çû. Rûs hinekî çavê xwe guhert lê anha quwatê Rûsî ketinê sekiniyê. Di Lîbya de hûn zanin pirsgirêkîna mewcûd in di nabêna Rûsya û Tirkî de, di Sûrî de û wilo. Fe ev gelek cî ew ê bazar li ser dibin di nabêna wan de. Lê tiştekî Her du jî di wê baweriyê de divê mesalihê wan li tela hevdu nekevin ê iqtîsadî. Yanî bi zelalî dibêjin divê wek doseya siyasî ji a iqtîsadî cuda bikin. Fe ticaretiya wan divê tade lê neyê û fiilen lê nayê û di warê siyasî de bazara li ser vê van menatiqa dikin. Yanî Tirkî. Amerîka piştgiriya wê dike di Lîbya de hûn vêya zanin yanî. Lê heta îro di herêma Feratê de û Êl Îsa heta anha Amerîkî bê deng in. Hinek dibêjin imze kir imze kirin Qesed û îlan kir Himêmîn gi tîfaq bûn û dibêjin belkî wexta qaidê Amerîkî hat mentiqê ji Qesed re got divê hûn xwe ji Êl Îsa nekişînin. Ev jî pirsgirêkek di çêdike Di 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 mentiqa Eyn Îsa de wexta Amerîkî wilo bêjin manayê Amerîkî wê nehêlin teyarê Tirkî derkeve we bi talî li ser erdê ew ê şer dijwar be û ew ê gelek encam jê dernekevin. Baş e. Mamoste Fuad, çareya herî baş, rêya herî baş ji bo bajarokê Eyn Îsayê çi ye? Yanî radestî kîjan aliyê bibe baş e? Yanî ev gotin wela ka kîja baş e ya kîja ne baş e di baweriya min de her du her du jî ne baş in. A baş çareseriyek ji Sûrî re çêbibe, a baş Qesedê dev ji pkk berde em karibin herêmek ava bikin, îdarak ava bikin ki ne Tirkî aciz bibe û ne Rûsya aciz bibe, eg Rûsya aciz bibe Amerîka heye. A baş ew e ki em li hevdû bikin. Ge ev heya çê nebe ew ê tim ev pirsgirêk hebe. Ne îro li Êl Îsayê çend rokî de wê li Dirbêsiyê be, wê li Kobaniyê be, wê herêmê dibe. Yanî veya mijarek din jî got ciyê pkk lê be Tirkî ew ê herê ye û ew ê şer berdewam be. Baş e. Baş ev e. Dawîn dawîn pirsyar li gor şiroveya te û nerxandina te ji siyaseta Qesedê re. Qesedê wê şer bike yan wê radest bike? Qesedê heger Amerîka dest li piştêxe bêtê berxwedanê bike û teslîmî Rûsa û rejîmê neke Qesedê yê şer bike. Lê ge Amerîka bêdeng be Qesedê teslîmî rejîmê û Rûsya bike. Belê. Gelek spas ji bo Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.